Dara evînê dê aj bide. Qedriye Esen. Di heştê çileyê de çapemeniya alîgir a AKP hin wêneyên parlamentera HDP ya Amedê Semra Güzel parvekir. Wekû tê zanîn, ev wêne wêneyên güzeliyên bi Volkan Borayê HPG'yî re bûn. Wêne di dema pêvajoya çareseriyê de hatibûn kişandin. Yani bi gotineke din, wêne berî ku güzel bibe parlamenter hatine kişandin. Her wiha berî ku güzel bibe parlamenter jî hatine dîtin. Ji ber wêneyên qet dost jî li guzel nehatiye vekirin. Lêpiştî ku wêne ji aliyê çapemeniya alîgir ve bi zimanekî zayendîperest hatin parvekirin, bûn mijara daraza Tirk. Bêguman, di pêvajoya ku desthilata AKP û dostê wê yê nîjadperest li dora HDP çexlebaskan didin, ev wêne gelek yerî wan hat. Serokatiya meclîsê ku di destê AKP de ye, bi bayê bezê derbarê güzel de fezleke amade kir. Xwest ku ji ber wêneyên güzel parêzbendiya wê bêra kirin. Di nav mehekê de ev pêvajo bi dawî bû. Di yekê adarê de li lijneya giştiya meclîsê ji bo rakirina parêzbendiya güzel dengdan hat kirin. Ji ber ku partiyên muxalefetê jî piştgirî dan AKP MHP parêzbendiya güzel hat rakirin. Bi vî awayî ji ber wêneyên wê yên bi Volkan Bora re rêber darzandina güzel hat vekirin. Li gorî prosedûrê, ango qanûnên bi qasî çiyayê qav ji rastiyê dûr, tiştê min li jor rêz kirine normalin. Lê di rastiyê de tişta ku hat kirin, zilm û heqareteke mezin e. Ev zilm û heqaret di şexsê güzel de li gelê Kurd hat kirin. Gelo çima güzel bibe aqubetê re rûbrûma û ev zilm û heqaret li Kurdan hat kirin. Weke di daxuyaniya ku güzel têkildarê mijarê dabû de jî xuyaye. Güzel û Bora li zanîngehê hev nas dikin û ji hev hez dikin. Piştre jî dergîstî dibin. Lê ji ber ku Bora di heman demê de evîndarê xaka xwe ye jî berê xwe dide navenda evîna xwe. Evîna Bora ya ji bo xaka wî û tekoşîna wî ya di vê rêyê de jê re pir tê dîtin. Di sala 2017 de li bajarê Semsûrê di vê rêyê de bi canê xwe bedel dide. Ji bo dewletê evîna Kurdan ya ji bo xaka wan terorîzm e û cezayê wê heye. Ger tu li serê çiya ango li lûtkeya vê evînê bi cezayê têkuştinê, na heke vê tekoşînê bi rêyên qanûnî bimeşînî jî cezayê te hebs û zindan e. Tu bibî parlamenter jî dema ku bêhna vê evînê ji tevê bi hêsanî tu hedefî. Li tu deverê dinyayê nehatî dîtin ku mirov ji ber wêneyê bi dergîstiyê xwe re bê lînç kirin. Sûcdarkirina güzel ya bi pekekê jî çîrok e. Lewra mesele hezkirina ji kesekî evîndarê xaka xwe ye. Li gorî mêjiyê dewletê, peyketina güzel a vê evînê jî gunehê herî mezin e. Heke piçek wijdan û exlaq hebûna wê parêzbendiya güzel nehatane rakirin. Lê ji ber ku bi desthilat û muxalefeta Tirkiyeyê re xelaya van her du têgihan heye, pir bi hêsanî parêzbendiya güzel rakirin. Careke din gotina Kurdan, dema ku mijar dibe Kurd tev dibin yek mavtar derxistin. Lê ji bîr dikin ku bimîne roja qiyametê jî wê dara evînê li vê xakê aj bide.